Mesela me Kurdan wek mesela mêşê bûye. Rabî mêş derbasî lê bi xwe ne tenê mesela me Kurdan lê mesela jiyanê tevahî wek mesela mêşê bûye. Mêş rabî ket hindir lê vê mesela berî vê min ji we re xeber da lê ez carek din dixwazim ji we re xeber dim belkî ku em sûdakê jê bigirin fêdakê jê bibînin. Û jiyanê me sererast bibe. Rabî mêş ket hindir û di hindir de pencere heye û qopî jî derî vekiriye. Rabî mêşê kir serî xwe ille mê tenê ku di xwe li pencerê xînê yanî di pencerê re derbas bibe. Ê pencere jî bi xwe belûr e. Û pencere bi xwe girtiye. Kirî serî xwe, serî xwe hişk kiriye, xwe eynot kiriye ku ilemê ku di wê belûrê ro derbas bibe yanê di wê camê ro derbas bibe. Ê babo tim dikê ving, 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 tim vinginê xwe ye ku ilemê tim di wê belûrê ro derbas bibe, di wê camê ro derbas bibe. Erê, lê babo gerek tu der dûrî xwe binirê ku sekê rêkik vekirî hebê pe ku tu tê re derbas bibê yanê tu xwe bi derê re derbas dikê rê girtiye wê tê çawa derbas bibê îcar rê girtiye. Belê, îcar ji mêşê tê dihat xwestin ku der dûrê xwe binirê sekê derî ku tu derê re vekiriye. Deriyo pencero ku derê ro vekiriye ku derê ro derbas bibe. Belê, îcar yonê em çi ji vê yekê fehm dikin? Yonê em fehm dikin ku jiyan tevayî di vê yekê ro derbas dibe û jiyanê mirov bi taybetî tim tê dikeve şaşîtiya û ji şaşîtiyê xwe fêr nabe. Û mirov heger ji şaşîtiyê xwe fêr nebe wê tim der dûrê xwe ro bigere û biftilê, tim der dûrê xwe ro bigere û biftilê. Ji ber ku çê nabe dibê tu der dûrê xwe binirê, tu derîkî vekirî bibînê, tu pencerok din vekirî bibînê, tu xwe tê ro derbas bike. Mesela me kurdo jî wisa bîye bi hezarsalan heta roja hîro çiqasa tengasî, çiqasa zordî, zordarî tê ser me û em tim jî radibin hevdi, em şerû, şerî hevdi jî dikin û dawiyê em ji wê yekê em dersik xwe ra nakin. Belê, lê gerek em der dorê xwe binirin û ji dîrokê jî fêr bibin. Û ji tecrübê xwe yî keseyatî, ji tecrübê xwe yî şexsî jî dibê em fêr bibin. Heger em ji tecrübê xwe yî keseyatî, ji tecrübê xwe yî şexsî û ji tecrübê dîrokê û tiştê û deroqên em tê re derbas bîne, heger em jê fêr nebin û em dersik xwe jê re nekin, tim em ê derdorê xwe bigerin û biftilin. Hevo tê ser milet hevoyî û tê ser jiyanê mero ê bi tek jî. Belê, yanî jiyanê mero bi tek jî di rojê de tu res pir derdonî tê, di rojê de tu res pir mişkilonî tê, demê wê derdinê her roj tu res têyî tê, tim di rojê de tim tu res derdikî tê. Û heger di rojê din de tu jê fêr nebê ku tu wî derdî çare nekê, Rûyê din jî tikê tim rast wî derdî werê û tikê li ortê kevê. Ji bo çi? Ji ber ku rojê çûyê tu jê fêr nebî û te çorek jê re dîneno ku carek din heger tu rast wê derdî werê tu ê bi çi şêwayî bi çi rêkê vê re bidê bistînê. Îcar ji min û te tê xwestin her roj, her deqe, her sane tecrübe hene, îmtîhan tê de hene. Mirov, her mirovek fikrikî xwe heye, her mirovek nêrînek xwe heye. Îcar tê xwestin ku em ji tecrübê xwe yî duhû û ê pêr û ê depir pêr em jê fêr bibin. De ku em li pîşê xwe binirin, em her tim pîşê de herin. Pawlos pêxember gotinek xweş got, got, Ez hemî tiştên kevin bi min re çêbînim. Ê ne baş ez davêjim paş xwe û ez jê jî fêr jî dibim û ez pîşê xwe dinirim ku pîşê min çi heye. Îcar pîşê me dibê em binirin jiyanek xwe, jiyanek serbestî, jiyanek azad em ji xwe re ava bikin di welatî xwe de û em jiyanê xwe xwe bi xwe jî xweş bikin. Em ê çawa jiyanê xwe xwe xweş bikin? Demê em ji tecrûbê dihûnî û ê pêr û ê depir pêr û tecrûbên dîrokê em jê fêr bibin, wê çaxnê jiyanê me yê ber xweşî û başiyê vehere. Belê, mêj û lavayê min ji we tevayî re ku em ji tecrûbê xwe yî kesayatî û ji tecrûbê dîrokê fêr bibin, de ku em tim der dorê xwe negerin û neftinin, lê em berî xwe bidin pîşê, em pîşê de biçin û bila pêşketinek xweş û baş di nav jiyanê me de û di nav erdî me de çê bibe û Xwedan we tevan pîroz bike. Û ez birayê we Azad Kose bi we re bim.